Hêzên Sûriya Demokrat Hesed ye. Hêzeke perwerdekirî ye. Nêzîkî 110,000 şervanên wan hene. Ji sedî siyê axa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bin kontrola wan de ye. Tirkiye ji Hesedê daxwaz dike weke PKK û di heman çarçoveyê de çekan deyne. Ev di demekê de ku di rêkeftina 10 Adara 2025 a Şam û Hesedê de behsa yekkirina hêzan hat kirin. Saygıdeğer misafirler. Serokê Partiya Tevgera Netewperest MHP Dewlet Bahçeli roja sêşemê ragihand. Divê bê zanîn ku eger rêkeftina 10 Adarê weke xwe neyê cîbicî kirin, destwerdana Enqere û Şamê ya hevbeş dibe neçarî. Divê Hesed û YPG dilsoziya xwe ya bo îmraliyê nîşan bidin û li gor banga 27 Sibatê tev bigerin. Hesede ji bilî wê yekê ku danîna çekan red dike ragihandiye. Bi sîstemeke rêvebiriyê razî nabe ku navendîbûna wê wek a Sûriyeye serdema Esed be. Şam'daki merkezi... Em helwesta şerkirina ya li gel hikûmeta navendiya Şamê wekê dijeyetîkirina pêvajoya herêma bê teror dibînin. Wekê kesên ku li pêşiya danîna çekan AP'yê û Hesedê an jî em bêjin a PKK ya Sûriye astengiyan çêdikin. Her wekî ku Birêz Baxçelî jî behs kir, em dibînin ev hewla paşxistin û têkdana pêvajoya Tirkiye bê teror û herêma bê teror e. Yeni adımlarla pratiğe geçmeyi Kurd dibêjin pêwendiya Banga Öcalan bi Rojavayê Kurdistanê re tune. tarihi nitelikte olduğunun Endama şanda İmraliye û parlamentera Dem Partiyê Perwîn Buldan di bernameyeke televizyonî de got. Birêz Öcalan çend caran got ku Sûriye û Rojava xeta min a sor e û ji bo min cuda ye. Ji bilî vê yekê derbarê Sûriye û Rojava da ji me re tin nirxandinek nekir. Birêz Öcalan her wiha got ev mijar li gel şanda dewletê gotûbêj kiriye. Karên pêvajoya çareseriyê bi rêya komîsyoneke pêncî yek parlamenterî têne kirin ku ji aliyê zêdetirî sedî nodê partiyan ve piştgirî lê tê kirin. Ev komîsyon di civînên xwe de berdewam e û yek ji erkên wê amadekirina reşnivîsa wê yasayî ye ku ji bo pêvajoya çareseriyê pêwîst e.